Şehîd Baran Gulo di salvegera duwazdemîn a şehadeta xwe de li ser gora xwe hate bibîranîn. Malbata Şehîd Baran û heval û hevrêyên wî li goristana Şehîd Delîl Saroxan kom bûn û merasîmeke bibîranînê li dar xistin. Di merasîmê de Hevserokê Meclisa Malbatên Şehîdan Rêzan Gulo axivî û got, Bi saya fedakariyên şehîdên me gelek destkeftî bi dest xistine. Her wiha bavê Şehîd Baran jî helbesteke li ser kurê xwe yê şehîd xwend. Di dawiyê de nivîskar Hêrîvan Elî pirtûka xwe ya bi navê Rûpeleke ji dîrokê ya ku li ser jiyana Şehîd Baran nivîsiye îmze kir û diyarî beşdarê merasîmê kir. Vê roja pîroz li bajarê Hesekê bi mêrxasî û berxwedaniyê şerik nema got tevlê nebûn me di qehremanî daya wa li bajarê Hesekê şehadeta wana hat kirin. Lê ema berxwedanî û qehremaniya govan mêrxasa kir. Em bi keda van qehremana em îro gihiştine vê merhelê. Bi keda van qehremana îro em karin gavên herî bilind bavêjin û dinya giş îro dixwaze bi rêberê me re bi Kurda re têkeve diyalogê de. Hestekî cuda tê me ku mirov dema ku destpêkê berhema yekem derdixe êdî li vê derê tiştekî cudatir e. Tiştekî ku em mirov bê serkeftina xwe bîne ber çavê xwe yanî ez karim bibêjim şehadet tiştekî wisa ye ku her kesî bi evîna welat wî dide hezkirin. Ne erd ne ezman dikare vî tiştî bilêv bike. Ji ber ku şehîd di nava gel de dibe sembola, dibe mînaka azadî, wekevî û aşîtîxwaziyê di nava her netewekî de, di nava her gelî de. Ji ber vê yekê jî ez hemû şehîdên azadiyê bi bîr tînim. Asta herî bilind asta şehadetê ye.